Tê zanîn roja şemiyê wekî roja komînan hatiye diyarkirin. Yanî wê rojê xebatkarên Rêveberiya Xweser serdana komînan dikin û li hev kom dibin. Lê li Kantona Firatê di vê mijarê de sistiyek heye. Çend hefteyên pêşî ev xebat bi sîstematîk dihatin kirin lê niha dîsa lewazî ketiyê. Hevserokê Komîna Şehîd Serhed a bajarê Kobanê Xalid Hemo nehatina xebatkaran ji bo alîkariya xebatên komînan rexne kir. Hemo da zanîn diviya bû îro wan hevbeşî kar bikirana lê ev yek pêk nehatiye. Rê şemiyê em dibê sebt yanî rê sebtê riya komînan e ku çi muessese û dezgeh hene muwezifê wan hene ê tabe her komînekê lazim e rê sebtê herin komînê dewam bikin ew çikî barî ser komînê sivik bikin nêv gel kevin di halî xedemî de di halî tenduristî de ziyaretê malan malbatê şehîdan lazim e her kes here karê xwe bike. Çend înan hatin, mixabin na ez nêrim yanî tek û tûkê. Lazim e na komînê me 66 însan e li vir bane. Nihan lazim e em gîn nêv cografî komînê xwe de bana. Vê sibê me kar li hev pare vekira, me li vir tensîqa xwe çêkiriba, me bernamecê xwe çêkiriba, me heyanî saet 12 biqeda, me bata hen û pişniyara xwe ji sebtê dî re şemî dî re çêbikin. Lê mixabin ez nêrim sist e. Va erka rêveberiya me qoser, rêxistina me, rêveberiya me lazim e ew ya vî tiştî sererast bike. Yanî biryarê bide çi muwezifîn hê tê de hene mesûlên reîsê daîran in ew in ew nan ên ke çi muwezifê adî werine. Yanî ez va wana rixne dikim yanî. Çira va ewa tefîl nebû yanî va riya komînan riya sebtê çira tefîl nebû. Ne li komînê min tenê li komînan gî werganî yanî. Ez evê min ez rêveberî û rêveberiya qoser ji hurmet min ji wan re hê.